آلوزیا دنابرا ترکیه و چندین دولت یکیتی اروپا ده هم بردامه. سرکمار ترکیه رجب تایپ اردوغان ده میتینگ رفراندوم ده هلوست دولت یکیتی اروپا به زمانه که تند رخنه دکه و ده بیجه اگر اروپا هلوست خواه نگهوره تا Avrupa ile cihanın ne kadar ravşak evlede biçim kulanan. Dünyanın her yerinde bu yaşananlar çok yakından takip ediliyor. افتشتن هاتین هول جالی جهانی ول نیز و تشوپاندن. اگر هلوستا و ها بردام به سبه تو اوروپی لجهان دروشک اولاد نکارن بچن کلانان. اگر هون ویر یا خطر وکن ضرر مزن هونی ببینن. جبر ویه که اموک ترکیه بانگ لأوروپا دکین که رزه بدن دموکراسی ماف مروان و آزادیه. Gotinin Recep Tayyip Erdoğan buya sedema acizbuna yekiti Avrupa. U berdevka yekiti Avrupa maya konsiyan çek dibêje, wan daxwaz ji heyetek ya Tirkiye kirîne ku bên û rûniyê dan ser daxuyaniya Recep Tayyip Erdoğan. On these specific comments, we have actually asked ji bo vê daxuyaniye me bang li heyeta Tirkiye ya Yekîtiya Ewropa kiriye ku bihên û vê daxuyaniya Recep Tayyip Erdoğan ewa ku behsa ewlehiya Ewropiyan di kolanên cîhanê da dike rom bike. Türkiye ve demek derece dibin atmosfera referandum de. Bu taybeti aloziyên li Tirkiye de vî demî de zêde bûne. û di heman demê de çendîn dewletên Awropa ji xwe kirîne armanc. û gelek şîrovekar ji dibêjin ev aloziyên di navbera her du aliyê de dikare endamtiya Tirkiye ya Yekîtiya Awropa bixe xeterê de. û zanyarê siyasî Turan İlterce di hevpeyvînekî ya xwe de bal li ser têkiliyên Tirkiye û Yekîtiya Awropa kêşand. û dibêje min bawer e ku piştî hilbijartinên li Tirkiye têkiliyên di navbera her du aliyan de dîsa baş bibe. Bu olayı belki Binêrîna min giringiya vê babetî ji ber helbijartinên Tirkiyeyê. Ez dikarim bêjim piştî helbijartinan her du alî wê pirsgirêkin di navbera xwe da çareser bikin. Ev bûyerên wiha bandorê li ser têkiliyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropa çê dike û lawaz dike. Wekû min gotî girêdahiya van alûziyan bi helbijartinan re heye. Devjeniya di navbera her du aliyan de roj bi roj encamê nû tîne holê û piraniya pisporan bawer dikin ku hikûmeta Tirkiye ve alozîya di navbera wan û Yekîtiya Awropa de kar tîne. Da ku piştgiriya erêkirina referanduma guhurtina qanûna bingehîn û sîstema serokatiyê zîde bike. Ara Macar, dengê Amerîka.